Rêzan Hisênê ciwanekî Rojavayê Kurdistanê ye wekû kargehek biçûk ji karê nexşdariyê li ser daran li hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê vekiriye û di kargeha xwe de hemû corên nexşan lê ser daran çê dike. Rêzan ji bo rêbaz de behsa karê xwe dike û dibêje karê bi vî rengî li Herêma Kurdistanê tune bû. Bihtir ji welatên cîran derbasî Herêmê dibû. Dema ku hatim ve karê me li vê derê tune bû. Karê nexşedar vê re dibêjin dartaşî jî li vê derê tune bû. Me gelek astengî dîtin. Me hindek karê zehmet jî kirin. Piştî wê ev derdora 3 salan e. Me ve kara li vê derê pêş xist. Me xwe dest pê kir yanî. Tune bû li vê derê pêştir ve em dibêjin tiştî dekorasyon dekorat li vê rê li Kurdistanê hebû pir kêm bû gelekî kêm bû. Ev modelan dihatin ji Mesir dihatin, ji Îran dihatin, Sîn dihatin, dewletên derdorê dihatin, ji Tirkiye dihatin. Ev kara me xwe li vê derê pêş xist, menû çêkir. Me ve sistema li vê derekê dest pê kir karê bi dest yanî ve hemû bi xwe bi dest çê dibe. Tenê bi çend alavekî biçûk e rêzan lêgel çend ciwanên diniyên Rojavayê Kurdistanê dê kargehê de karekî ciwan lê ser daran dinexşînin. Rêzan dibêje ku ciwanên Herêma Kurdistanê jî li gel wan kar dikin û ew hez dike ku ew jî fêrî vî karî bibin da ku bihtir li Herêmê were belavkirin. Em bi xwe derdora heft heşt kesan Kurdê Rojavan hemû Kurdê Rojavan e. Li vê derê karê cuda dikirin. Herekî karekî evekî dikir. Bi xwe westayê vî karî bûn yani ê qalib û dîkor û tiştê ew habûn sibok bûn li vê derê tune bûn. Piştî yani carê me hev dîtî me komî ser hev dikirin em tobî ser hev dibûn. Me pêk ve bi grupek yani bi yek destî me ev kara li vê rê pêş xistiye. Hene Kurdê vê rê ji Kurdê başûr jî li ger me hene. Du sê nefer ew jî li ger me hene. Ew jî ji dikirin em dixwazin ew jî pêşkevin. Ew ne jî têkevin navî mecalî da. Rêzan û hevalên xwe ne tenê karekî ciwan wekû nexşdariyê û ciwankariya nav mala dikin. Belê ew jiyana malbatên xwe jî ji dehatê karê xwe birêve dibin. Her wiha, Rêzan ji bo rêbaz got ku ew karên xwe ji bo bajarên diniyên Iraqê jî vediguhêzin. Ji ber ku gelek xwestek ji karên nexşên lê serdaran re heye. Em li vê derê çê dikin karê me ne bes ji bo Kurdistana Başûr e. Tabii em difroşin bajarên Iraqî jî em dişînin rojane yani cem firoştin heye ve modelana bu Bagdayê, Basra, karin bêjin Nasiriye, Tekrit, Kerbela hemû bajarên Iraqî yani. Rêzan Hisên ciwanê Rojavayê Kurdistanê ji xelkê bajarê Kobanî ye û ji sala 2014 ve penaberî Herêma Kurdistanê bûye û li hewlêra paytext neşte cî ye. Behremendî û karê destî yê nexşandina li serdaran ji Kobana Rojavayê Kurdistanê veguhêstiye Herêma Kurdistanê.